Migration ist Koma xebatê a koçberî li vir Lübeckê komeke xebatê ye ku mirovên ku dixwazin tevkarî bikin û li ser mijara koçberiyê agahiyên birhev bikin li hev dicivin. Karûbarên pisporê koçberiyê yên ku dixwazin agahiyên veguherînin divê koma xebatê de ne. Ji bo 6 kesan civînên me hene. Ajans û karûbarên pisporên koçberiyê û herwiha kesên ji rêveberiyê, saziya kar û navenda kar hene ku li ser mijarê ramanan pêv digwêzin. sich zu dem Thema auszutauschen. Ziel ist natürlich zum einen Ji aliyekê ve armanc piştgirîkirîna penaberê ne û alîkariya wan e ku li Almanyan cê xwe bigirin. Ji aliyedîn ve wekî odeya esnafan me armanc û hem ji peyvira piştgirîkirîna pargêdaniyên endamê me. Kêmbûna karkerên jêhatî pirsek girîng e û xema me ê ku em bi danîna karkerên ji hemî miletan li dijî kêmbûna karkerên jêhatî yên di pargêdaniyên endamê me de ne. von allen Nationalitäten. Als Willkommenslotse وەک rêberê bixêrhatinê ê odeya senetkar û esnafan ê Lübeck, ez hewl didim ku penaberan bixim nava kar û perwerderiyê. Beriya her tiştî karê min ew e ku ez bi pirsên derbarê entegrasyona penaberan re piştgiriyê bidim pargîdaniyên pêşesaziyê. Pir caran pirsgirêka rewşa rûniştinê an destûra kar hewce dike a na rolek mezin dilîzê. Pir caran pirsgirêkek astengiya zimên an mirov çawa pêre mijûl dibe, heke car caran perwerde dijwar dibe. Bi pirsên wiha re ez alîkariyê jî seriştiyên nav û çandî didim û pirsgirêkên hiqûqî zelal dikim. und kläre zu rechtlichen Fragen auf. Also wir sind eingeladen von die Em ji hêla koma xebatê a întegrasyonê a Lübeckê ve hatin vexwandin û îro me projeya xwe ya nû a bi navê Lübeck TV pêşkêş kir. Ev proje ji bo dazgeh û rêxistinên ku bi mijara întegrasyonê li Lübeck mijûl dibin projeyeke girîng e. Integration beschäftigt sind.